Temsîlî jî ew jî ya ya mala ya mala Remezana. Û tey dol xwarinê jî ya rehmetê Seyîd û Hecî Mihemed dil xwarin ewla Mihemed Salih jî evê ku wê nû şehîd bûye. Ewla asta ev nake ev normal ev nake ne şehîdê me ya. Feqet me beriya min dima wî çêkir em nake xelkê min bû wefat kiribûn. Em ê axira kem yên dima çêkir. Yanî însanê me ku şehîd bûn hemî di riya Xwedê û Resûlê Xweda de şehîd bûna. Ne ji bo dinyayê, ne ji bo malekî dinyayê, ne ji bo menfîetê, ne ji bo tiştekî yanî va însana xwîna wa ku însana xwîna wa rijandî ji bo Xweda û Resûlê Xweda dewa Îslam û Quranê rijandina. Yanî ti kesî ti neyartiya me û kesî nebû. Yanî hetî ku ew şehîdê ma yanî roja ku me sed va însana dewa dewa li me kir li vî gundî em birê hebûn em tev de bûn me tev de yanî heyata vî gundî me got em xwe teslîmî kufrê nabin hetî ku me got em ê malê xwe bar kin em ê çin. Va însana got ku hûn hene meclisa Enqera jî hûn destê me xilas nabin tek hûn bê em misilman wextê hûn bê na misilman in Elaqê me jo nîne. Ne em têne nava ne elaqê me jo heye. Yanî xwîna va însanê me hatiye rijandin ji bo îslamê hatiye rijandin. Ne ji bo yanî tiştekî yanî ku ema gilhê va însana kiriye yanî wa seba me kiriye wa kiriye. Tek jî malime gundiyê me seba me li ba dikin ku ev însan însan e misilman in însan ew in dîndar in va însana ji bo vê nake însanê me şehîd kirin. Yanî tiştekî me û va însanê dî tiştekî me li ber hev nebû. Û hetê weke îro cî micaleta me û va însana ji bo vê ye. Yanî ne ji bo va tiştê dî û dinya filan û bêhvanê ye. Û elhemdulillah însanê ma şehîd bûn jî hemî di riya Xwedê û Resûlê Xweda de di ber wê de şehîd bûne. Ne ku yanî ji bo malekî dinyayê û menfîetekî yanî çûne û baş bûn. Hemî jî dîndar bûn, hemî jî misilman bûn, hemî jî yanî însana qenc bûn. Însana yanî exlaqê we, ewê we, filaniya we, ew ka we zehf fidakar bûn. Ji bo Xwedê însana baş bûn. Bira yanî ev însan ev însanî ku heyata wa de mesed ewa wa de filanî wa de mesed rehmetkê Hecî Mihemed ez te re bêjim rehmetkê Sê Silêman ez te re bêjim rehmetkê Mala Ebdurehman ez te re bêjim hemî jî heyata va însana heyateke wilo yanî yanî ku em ba hev dirûniştin hem hemî jî yanî arqadaşe em ewê hev weke bira bûn em ji hev re. Yanî heyata ku li me tev de dibûart ew qa rezîlî filan û bêvan dihate serê me xelkê embarko ser me danî xelkê nan nedida me xelkê ez ji te re bêjim tiştek nedida me heftî heftî me barê xwe dibirine va aşe maşê dexlê nedihêrdin yanî zêde yanî em di vî gundê hinekê de yanî kesî silavî me nedikir hes kes ji me re bûbû neyar yanî dost û yê ji derve jî ji me re neyar bû. Xelkê digot me çima wina heyla me me tiştek nekiriye me tiştek ji xelkê nekiriye. Heyata me va heyata me va insana me tev de di vî gundî de bûart me derheqa îslam û Quranê de me bûart. Me ne ji bo kesî me sede kir. Me ti ewa xelkê nekir. Me ti me sede seba xelkê nekir tawa xelkê nekir xelkê ya me dikir. Elhemdulillah Xwedê wilo derbas kir hetê weke niha şehîdê me jî poy ware yeko yeko malûm me çûn ev her pêncê madî jî hatin di wê riya Çêlik ve dûr ve pisot pêşiya we danîn ew jî li wê de şehîd bûn. Elhemdulillah wekî dîna xwe baş e. Hetê niha jî derbas dibe elhemdî Xwedê şikir Xweda re. Mesela Mala Ebdurehman şehîd e, Mala Ebdurehman heqeten em bi hebûn ez û rehmetî Hecî Mihemed. Camêrekî yanî hatibûn wê dê gotin got bila werin got Hecî Mihemed gotiye bila werê vê dirê em ê yanî pê re konuşmiş bin. Ez ji barê çûa çûm wê derê Hecî Mihemed got ne rehma Xwedê lê bim got la jî. Em çûn ku li wê derê ne cem mala Malikî ne wer heslê we konuşmuş min got hala filan bêvana. Hecî Mihemed got derdê we çi ye? Got derdê me ev e. Em qebûl nakin însanê ku bi ez misilman im em ê serî wî însanî perçiqên em qîma xwe nayên. Hecî Mihemed jî ev got got Erqaş got vêga tişta ku Xwedê gotî, pêxember gotî, Quranê gotî em li gorî wê ne. Em ne li gorî tiştekî dîn em misilman in em ne tiştê dîn in. Pey re Mala Ebdurehman rehma Xwedê lê be ew jî hate wê dê. Hate wê dê ji wî re jî gotin got got melayê kî got melayê heştwanî. Got çi ji heştwaniya re dibêjî? Got olam tiştek ji heştwaniya re tişta ku Xwedê pêxember gotî ez wê dibêjim ez ê çi bêjim? Yanî tişta ku Xwedê gotî gote gotiye ev qîskê ku derkevna serê ya bare derkevin te gotiye heram e. Wî got heram ne min gotiye Xwedê gotiye pêxember gotiye heram e heram e tişta Xwedê heram kiriye em kan helal bikin em nikan helal bikin. Werhasilî wê qedir kî mesela wilo em iştexilin filan bêvan gola qîma me nayê hûn vê tiştî bêjin em ê kesinlik re kun xwe jê vêbin em we sax nahêlin. Pey wê re qederê kîman werhasilê wê heşa va insana xeberê pî jî kirin û werhasilê me ew bûn wextê ku rabûn çûn got ka kîmikê xwe kîmikê rehmetî Hecî Mihemed qelema sor avêtina û yanî em ne tiştek yanî tiştekî me bi kesî pev re nîne jî. Rabûn hêdîka ew çûn min rehmetî li wê de şehîd kirin. Rehmetî Mela Ebdurehman. Û em jî maluma mane li wê de ku mane li wê derê werhasilî de ew jî rehmetî Hecî Mihemed jî birîndar kirin. Li gorî wa yanî 1500 nefs ji devê wa em hatimne ser koskê me. Her her mozîkî 50 insan şiyand wînê de. Yanî ew muzîma dora gund mesel ku derketî yê ku teslîm bû got her her kozikî got me yanî her qulûbekî got me 50 nefs şand bû gelek mesel ew bû. Û li wê dê avêtin mesel şerê me gund yanî ew bûn hawî dorê gund girtin hetê sibê saet li dua agir bî rixê me gund ket bî mişayixê me ket dûmana çû ezmana. Ve vî însanê me vî Hecî Mihemed ew bûn li wê dirê Û navê Xwedê da selawat dan mesed birazekî ca li wê dirê ew kir ba kir got ez ê te bi qurbana ez ê te bi qurbana ew ê kim tu bila Xwedayê te heşa werî bi te ve te xilas kî. Kesil xilasrewa nîne her kon teslîm bin teslîm teslîm nebin em yekî ji we nahên. Me tax şotin em ya dî şotin. Werhasilê yanî me van sena em celet zehf tew dikir. Hetê weke îro jî ev însan neyarê me û ji bo yî dîn neyarê me ne. Yanî tiştekî me van sana tev de nebû. Ew şehîdê me ku çûn jî hemî di wê riyê de ji bo yî Xwedê çûne, ne ji bo yî kesî çûne, ne ji bo yî dinyayê çûne, ne ji bo yî ewkê çûne em hêvî ji Xwedê dikin. Mesela ev însanê me Mihemed Salih bînê çû mesela yanî hê zarok bû ji wê de derketina bavê wî ew însan çû Baçîq. Mesela çû adire li wa dera dîsa bi destê we hate şehîd kirin. Destê we hatiye şehîd kirin wan sana ew ji lê de şehîd kirin anîn îdî elhemdulillah şükür Xuda re. Yola em heyata ma gund ya ma birayê ma tev de ew bûn yanî ew kurkê hecî mesed çûn ew pîreka wî zarokî ew çûn ku her neker bûran mayîn li wa teqa ew ji lê de şehîd bû. Yanî em insanê me hemî destê van insane çûne ne bi destê kesî çûne. Yanî bi vê dawa îslamê de yanî bi neyartî me re kirin yanî mayîn dikirine pêşiya me filan dikirin mêvan dikirin bi vê ew kê çûne. Navê min Hecî Ridwan e. Ez vê dê mezin bûna. Em miletê vir in, em misilman bûn û ji derheqa Xalê Seyîd de yî buxtikî bû. Hatibû cem vê dekê xwe me girtibû. Piştî ku va zalima ji me neqera, wî jî wî jî ewka me wî jî hevalkariya me kir. Xwecê wî geleka ew ku lê kirin ku heta kesî te li wê derê nîne ji me neqera û heta ez li vê derê şehîd bim ez ji ber gundê ji me neqera. Nisankê misilman bû, nisankê fedekar bû. Derheqa gundiyê xwe de, derheqa êla xwe de heta em bêjin qeç bû. Û Xwedê Teala çawa Xwedê dixwest jî dewamiya ez wî ya pev re bû. Nobeta bane çû em cîranê hev bûn. Dewamiya me pev re bûn. Heta şehîd jî bû li ba hev min şehîd bû û heta bêjin sankî qenc bû.